Ê 2025 roja Duşemê li Brukselê saet 15an, li Amedê saet 16an em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hunermendan Manifestoya Rêber Apo nirxandin. Hunermendên Kurdistanî ji bo xwendin û nirxandina Manifestoya Rêber Apo li bajarê Kolnê yê Almanyayê li hev civiyan. Civîn li Navenda Çandê ya Mala Kurdan ya li Kolnê pêk hat. Nêzî 60 hunermend tevlî xwendina manifestoyê bûn. Hunermendan wiha gotin, Rêber Apo bi vê manifestoyê re ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Rojhilata Navîn jî perspektîfeke nû pêşkêş dike. Manifestoya 1978an leheng û gelê me destaneke ya 47 salî afirandin. Bingeheke tewrî ku meşa me ya azadiyê kûrtir bike û mezin bike ava dike. Ji ber vê yekê jî wekî hunermend xwedîderketina vê manifestoyê erka me ye. Serokê Delegasyona Partiya Sosyal Demokrat, SPO, ya Awusturyayê û Serokê Kêma Koma Xebata ya Kurd li Parlamentoya Ewropayê Andreas Scheider têkildarî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk axivî û got, Banga Rêber Apo û biryara pkk ya bidawîanîna tekoşîna çekdarî dîrokî ne. Ev biryar ji alî tevayî cîhanê ve bi erênî hate pêşwazîkirin û weke bingeha aştî û demokratbûyîna Tirkiye hatin nirxandin. Aştiya li Tirkiye wê serweriya hiqûqê û jiyana hevpar jî sazkar bike. Bi taybetî helwesta Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan metirsî lê tê dîtin. Girtina Ekrem Îmamoglu û serdegirtina sîstematîk gumanên her kesî jî zêde kirine. Erdogan dikare pêvajoyê ji bo armancên xwe yên siyasî bikar bîne. Helwesta nîşan dide ku ew manewreyeke dike û weke ji ne ji dil tev digere. Lê pêwîstiya Tirkiye bi aştiyê heye. Kurd jî di tevayî dîrokê de ji bo Tirkiyeyê bûne ava jiyanê. Divê Yekîtiya Ewropayê li hemberî pêşketinên li Tirkiyeyê helwestekî bi biryar nîşan bide. Divê Yekîtiya Ewropayê bi eşkereyî piştgiriyê bide hêzên demokratîk û civaka sivîl xurt bike. Berdevkê Komîsyona Girtîgehan ya IHD Omer Farûq Yazmacî di derbarê zextên li ser girtiyan de axivî. Yazmacî du girtiyên ku temenên mezin weke mînak nîşan da û got, Du girtiyên ku di ser 70 salî re ne, dema bi telefonê bi malbatê xwe re diaxivin hatine şopandin û berdana wan hatiye talûkirin. Ev biryar keyfî ne û nayê qebûlkirin. Lijneya Îdare û Şopandine mekanîzmeyeke paralel ya ku aştiyê provoka dike heye. Divê demildest ev lijne were rakirin. Nabe ku biryarên keyfî werin dayîn û berdana girtiyên ku 30 salî di girtîgehan de hatine girtin duyemîn car werin cezakirin. Yazmecî herî dawî got, Divê bi zûtirîn demê de Komîsyona Meclîsê were avakirin û li hemberî van kiryarên ne hiqûqî berpirsyariyên xwe bîne cih. Divê demildest di qanûnan de guhertin bêne kirin, kiryarên li girtîgehan ji bo sibe rojên dewletê metirsînî ne. Platforma Yekîtiya Jinên Kurd bi daxuyaniyekê biryara Wezaretê a Lêkolînê û Zanistî û Firebûnê ya Bilind ya Iraqê ku li Kerkûkê û Mûsilê û Diyaleyê perwerdeya bi zimanê Kurdî qedexe kiriye şermezar kir. Platformê got qedexe li dijî çand, nasname û zimanê gelê Kurd e. Ev biryar li dijî xala çeremîn a destûra bingehîn e. Di destûra bingehîn de Kurdî û Erebî weke zimanên fermî hatine pejirandin. Kurd tenê weke amûreke peywendiyê nîne, nasname, dîrok û hebûna gelê Kurd e. Em weke platform bang li aktorên siyasî û civakî dikin ku li dijî vê biryara nijadperestî dengê xwe bilind bikin. Platformê herî dawî wiha got. Zimanê me rûmeta me ye û em ê bi hemû hêza xwe zimanê xwe biparêzin. Em bang li desthilatdariyê dikin ku ji bo kurdî li hemû saziyên civakî û li her derê bi awayekî azad were bikaranîn gavan bavêje. Şêniyên Kantona Tebqayê cenazeyê endamê hêzên Cebhetil Ekrad Şehîd Ressam El Hemade spartin axê. Merasîma cenazeyê li Goristana Şehîdan hate lidarxistin. Bi sedan şêniyên herêmê û nûnerên saziyan beşdarî merasîmê bûn. Ji fermandarên hêzên Cebhetil Ekrad Mihemed El Elî sersaxî ji malbatê re xwest û wiha got, Em soz didin şehîd Ressam û hemû şehîdên vê gelî ku di ketinê vê riyê de xwîna xwe bi a pak xêz kirine û rijandine bişopînin. Hevserokê Meclisa Malbatên Şehîdan Mehmûd El Seyl wiha axivî, Em ê weke malbatên şehîdan dê li hemberî hemû tiştên ku li dijî ax û gelên gelên me têne bikar pîlankirin li ber xwe bidin û serî netewînin. Piştre nasnameya şehîda şehadetê ji alî Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Tebqayê ve hate xwendin û cenazeyê wî li Gorîstana Şehîdan a Tebqayê hate veşartin. Çalakiya Rêveberiya Xweser a Şengalê ku li sûka kevn a Şengalê dabû destpêkirin berdewam dike. Di nava rojê de ji gelek deveran xelkê herêmê berê xwe dan cihê çalakiyê. Di saetên êvarê de jî ji aliyê gel ve ji bo şehîdan mûm hate pêxistin. Mûma destpêkê ji alî oldarê Êzîdî Fexir Xelef ve hate pêxistin. Xelef axivî û wiha got, Li van wêneyan binerin jin, zarok û kal û pîr hemû jî di nav de hene. Di ji li ser destê DAIŞ'ê hatine kuştin. Ya ku bi serê Êzîdiyan ve hatiye kêm nebû lê divê em keda şehîdan jî ji bîr nekin. Şervanan ji bo axa Şengalê rizgar bikin gelek ked nîşan dan. Em. Em niha ji berê bihêztir in û dikarin li ber xwe bidin. Ji bo ku em her li ser piya bimin û tune nebin lazim e em yekîtiya xwe mezin bikin. Bîranînê ya li vir diqewime dewam dike. Meclisa Ekolojiyê ya li Amedê li dijî xebatên xerakirina xwezayê ya navçeya Licê ya Amedê daxuyaniyek da. Girseya gel li qada Şikefta Birqilyanê li hev civiya û dest bi meşê kir. Girseya gel li qada Şikefta Birqilyanê li hev civiya û dest bi meşê kir, leşker kete devrê û riya wan û ew asteng kirin. Lê li gel nerazîbûn nîşanî wan dan û dirûşme berz kirin. Li ser navê çalakvanan Berdevkê Meclisa Ekolojiyê ya Amedê Sebrî Qilic wiha axivî, Ev biryar ne tenê ji bo xwezayê, ji bo herêmê jiyana hevpar û dewamiya çandî tehlîkeyeke cidî diafirîne. Her wiha ev talan bêrêziya li nirxên dîrokî û çandî dike. Em weke kesên ku li gel xweza û jiyana jiyanê disekinin bang dikin. Divê demildest pêvajoya nirxandina hawîrdorê bê betalkirin. Divê demildest pêvajoya nirxandina hawîrdorê bê betalkirin û proje bê rawestandin. Parlamentera dem Partiyê ya Amedê Ceylan Akça jî wiha got, Em dixwazin zarokên me jî nifşên pêşerojê jî bizanibin bê şikefta Dêrqeliyê dişibe çi. Em ê nehêlin ku xwezayê me bê bibe qurbana sermayedariyê. Daxuyanî bi çepikan bi dawî bû. Rêxistina Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê têkildarî du jîngehparêzên ku di dema vemirandina şewatê de birîndar bûbûn daxuyaniyek da. Hate diyarkirin ku jîngehparêz Çiyako Yûsid Nejad û Xebat Emînî dema hewl didan agirê li çiyayê Avyer kontrol bikin birîndar bûbûn. Rêxistinê da zanîn ku ji ber rêjeya zêde ya şewatê îro her du kesan jiyana xwe ji dest dan. Rêxistina Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku nivîskar û helbestvanê Kurd Nasir Hemmetî yê xelkê bajarokê Abdanan ya ser bi parêzgeha Îlamê a Rojhilatê Kurdistanê ji alî Dadgeha Şoreşê ya Îlamê ve bi çar sal û heşt meh cezayê girtîgehê hate mehkûmkirin. Hêjayê bi bîrxistinê ye ku di kanûna 2019 de Nasir Himmetî ji alî hêzên rejîma Îranê ve hatibû binçavkirin û di hezêrana 2021 an de bi tawana propagandeya li dijî dewletê bi sê sal cezayê girtîgehê hatibû cezakirin. Daristanên gundên Pakirê û Hopkê yên Dêrsimê bi dest endamê akp Pakî Bozkurt li ber çavan têne wêrankirin. Ev kiryar ne tenê ekosîstemê, bîr û kevneşopiya berxwedanê ya gelê Dêrsimê jî tehdîd dikin. Şêniyên gund li dijî birina daran birîna daran nerazîbûn nîşanî vê kiryarê dan û gotin, Xwezaya me tê talankirin, daristanên me bi awayekî sîstematîk têne wêrankirin. Em vê qebûl nakin û em ê li himber vê rewşê li ber xwe bidin. Welatiyên ku beşdarî Mêhrîcana Munzurê bûn destnîşan kirin ku texrîbatên xwezayê têne têne kirin bi tekoşîneke birêxistinkirî ve dikare bê rawestandin. Welatiya bi navê Gullu Yucetepe wiha dibêje, Ji bo rentparêziyê Welat hatiye talankirin, xwezaya me hemû hatiye firotin. Xwezaya me hemû hatiye firotin, bendav hatine çêkirin, av kêm bûye. Ev jî dibe sedema texrîbatên mezin. Divê em li dijî vê yekê tekoşîneke hevpar bimeşînin. Yekta Şengezer jî balê dikişîne li ser van xalan. Ji ber bendav, santralên hîdroelektrîkê, xweza, av, Axa herêmê hatine qirêjkirin û texrîbkirin. Gelek şînahî şîn nabin, ajel dimirin. Talana daristanan dibi sedema nebarîna baranê, divê gel rabi ser piyan. Esma Anlamaz jî wiha axivî, Li Dêrsimê jî li dijî xweza, çand û baweriyê êrîş heye. Polîtîkaya Koçberkirinê dimeşînin. Dixwazin herêmê bê mirovan bihêlin. Êrîşeke cidî heye. Divê em bi rêxistinbûneke cidî tekoşînekê bimeşînin. Berê nûçeya dawî, çeteyên DAIŞ'ê roja 27 Tîrmehê li bajarê Komanê yê Rojhilatê Kongoyê di dema ayînê de êrîşî derekê kirin, dêrekê kirin. Rayedarên ji rêveberiya bajêr diyar kirin ku neh jê zarok herî kêm 43 kes jiyana xwe ji dest dan û 15 kes jî birîndar bûn. Bultena me qediya heta bultenekî dîn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.